Yanî dewleta Tirk careke din sûcên şer bi rastî jî ku li gorî yasa û qanûnên navdewletî, li gorî peymana Cinêv hedefgirtina rojnamevanan ku ew jî dikevin beşê sivîlan de sûcê şer e. Dewleta Tirk careke din van sûca pêk tîne li ber çavê dinyayê. Dixwaze dengê ragihandina azad vemrîne da ku bi antî-propaganda û bi siyasetên xwe yê reşkirinê raya giştî ya civakê bide guhertin û bide qanekirin ku ew tiştekî rast dike lê bera baş bizane her çendî saziyên navdewletî, Neteweyên Yekbûyî, Yekîtiya Rojnamevanên Navdewletî û saziyê din erka xwe pêk neynin jî em wekî hevalên Şehîd Nazim û hevalên Şehîd Jiyan em ê ji bo derxistina rastiyan bi hemî ked û tekoşîn em ê bidomînin û em ê qelema wan û pênûsa wan, kamîreya wan li erdê nehêlin û em ê di vê oxirê de heta dawiyê tekoşîn û fedekariya xwe bidomînin. Ji bo wê jî bera gelê me di serî de yanî hevalên me ji bo ku rastiyan eşkere bikin canê xwe feda dikin. Hevalên me yên rojnamevan bera gelê me jî ji ragihandina şerê taybet bawer nekin. Ragihandina azad ew xeta rastiyê ye, xeta gel e, xeta civakê ye.